Good morning, صباح بخير. The popularity of social network. شعبيتا یان جەماوەرە ڤا شەبەکێ social media. Every morning Sarah turn on her computer. هەر سبە سارا ناڤێ ژنەکێ turn on her computer. کۆمپیوتەرا خوا ڤەدکێ یان شغلێنێ. First she check her email. First she check أولي first أولي she check يعني ل ئەدرێسا خوا لە بەریدێ خوی ئەلکترۆنی مەیزە دکێ check يعني فحص دکێ. First she check her email. Then she visit a social network website to find out what her friends are doing. پشرە دچێ visit يعني زیارەت دکێ. ئەدرێسێ هەڤالێ خوا بێکا چ دکن. Ji bo find out ji bo hevalê xwe ji bo bibînê what her friends are doing hevalê wê çi dikin. Then she visit a social network website to find out what her friends are doing. On the website she read news from her friend. Di vê websaytê de yanî ئەدرێسە ئەلکترۆنی de news یعنی ئەخبارن خەبەرە حەز دکێ دخوێنێ ji hevalê xwe. Ê ku hevalê wê jê re şandiye. On this website she read news from her friends. For example, she may look at comment her friends made about movies, music, books, and other friends. ميناك يعني for example مثلا يعني ميناك she may look دمەیزە دکێل تەعلیقاتە لە نویساندنێ هەڤالێ وێ تەعلیقات her friends ێ هەڤالێ خوا made about movies پرتووکە و لەسەر مۆزیک یعنی movie ئەفلام و مۆزیک یاکو هەڤالێ وێ ژێرە دنویسێن. On her profile page, Sarah write a short message about what she is doing. On her profile page يعني للصفحة خويا رئيسي يا بناڤێ Sarah write a short message. Short يعني کورت بچووک ئەو ژی مەساجە کو ئەو چ دکێ لەسەر کارێ خۆش هەڤالێ خوار دنویسێنێ بێ ئەو چ دکێ. ئەخبارێ خۆشی دگەینێ هەڤالێ خوا. On her profile page, Sarah write a short message about what she is doing. Like many young people, Sarah enjoy meeting and communication with other on social network. وەکە gelek xorta سارا کێفخۆش دەبێ کو بە هەڤالێ خوا رە دانوساندنێ تەواسڵێ دکێ لەسەر social media. Like many young people, Sarah enjoy meeting and communicating with other on social network. This website let people see what their friends are doing and thinking. This website ئەڤ مواقعها let people see دهێلێ مرۆڤ ببینێ what their friend چه هەڤالێ وا are doing دکن یان دفکرن are and thinking تفکیرە I think ئەز دفکرم. This website let people see what their friends are doing and thinking. Sarah is part of an important trend in communication. Sarah is part of an important trend in communication. Sarah پەرچەکە ji پەرچێ مهم. Ya ji vî aliyê tewasilê îctîmaî de weciheke muhim e ji vê websaytê re. Social networking sites become more and more popular every day. Social networking site become more and more popular every day yani ev şebekatê tewasil her ro bêhtir şebiyeta wa çêdibe every day her roj popular şebiyeta cemaweriye more and more bêhtir û bêhtir xelk xwe li dor ve social networkê digire. And they are popular all around the world. And they are popular all around the world yani gelekî meşhûr e li hemî dinyayê. All around the world حول العالم yani gelekî meşhûr e. In Japan the top site is Mixi. In Japan the top site is Mixi. Li Yabanê موقعê herî mufedel cem wa yê popüler û meşhûr Mix navê Mixi ye li Japanê. In Japan the top site is Mixi. In Europe it is Bebo. In Europe it is Bebo. Lê ya meşhûr li Ewropa Bebo ye. In Europe it is Bebo. Ev jî mewqeyekî the most popular site in Latin American is Orkut. Li Amerîka websayta Orkut bikar tên. The most popular site in Latin America is Orkut. The most popular site in Latin America is Orkut. Latin America yani Amerika Latini. In the United States لأمريكا in the United States the United the America the top site is Facebook. The top site is Facebook يا موقع هاري مفضل جمع فيسبوك. In the United States America the top site is Facebook. يا موقع مشهور جمع فيسبوك الجمع بهتر مشهورة. In the United States the top site is Facebook. In fact يعني براستي في الحقيقة in fact Facebook is one of the most popular social networking sites in the world. In fact دراستي ده Facebook is one of the most popular social network site in the world. براستي فيسبوك yek ji herî saytê meşhûr û bi nav û deng û caxwerî camawar e di alemê tevî de in the world di alemê de. A Harvard University student started Facebook in 2004. In Harvard University, Harvard navê camieke Harvard University student طالبكي started Facebook dest pê kir started بدأ يعني فيسبوك in 2004 2004 ده dest بفيسبوك kir. A Harvard University student started in Facebook 2004 and it spread to more than 400 million users in just a few years. And it spread to more than 400 million users in just a few years. Ev bela bû gihişte bêhtirî 400 milyon kê ku bi kar tênin vê websaytê di çend بضع سنوات yani çend sala de. And it is spread to more than 400 million users in just a few years. Users يعني مستعمل يعني فيسبوك بكار tînin. Why is the social networking trend spreading so rapidly? Why is the social networking trend spreading so rapidly? Çima ev? Dibêje çima ne alem bêhtir berê xwe dide social network yanî mewakayê îctîmaî tewasul îctîmaî ji bo çi? Why? Why is the social networking trend spreading so rapidly yani so rapidly bi gelekî xurtî bi gelekî ser'et. Thank you very much. Zor spas.